Ew roj roja tarî bû li serê me bû roja reş. Pir rojkê nexweş bû, roja bi jan bû, bi êş bû, ewqa mucadele, ewqa genc, ewqa canê xwe dan ji bi serokatî roja ku hat wê ket wê komployê, roja me reş bû. Ev gel, ev însan, dayik, jin, zarû li kuça bûn, eylema bûn. Em ketin rojiya birçîbûnê. Dayik bûn, gişî dayik bûn, jin, genc bûn, qîzê me bûn, ke xortê me bûn, keçê me bûn. Wê demê li Baxlera bû, merkez îlçe Baxlera bû. Ewqas partî yanî qurumê wan pir bela tune bûn, deh bû. Yek li ofîsê bû, yek li wir bû. Em li wê ketin. Ew helandin wan birin çûn grûba didiya ez jî ketim yekê. Ew roj em netirsiyan, roja me tarî bû, tişkî çavê me de tişkî tune bû. Em ketin, zarokên me jî wê çaxê piçûçik bûn jî. Em ketin rojiya birçîbûnê. Ew roj man, şevkî man dotira rojê hatin me jî birin. Me birin ama bi çi felaketî me birin. Ne mele serê me hiştin, ne cil canê me hiştin, sole me merdîvene de me kaş kirin birin. Ew roj jî gençkî hevalkî me çayciyê me bûn merkezî çi Baxlera ew jî ew roj şehîd kirin. Ew ji wê rojê pê de gelê Kurd Ne sekinî em li kolana bûn, em li pey vê dozê bûn, me digot serokatî çi ye roja reş bûye, dinya serê me hatibû hevdu, tişkî nedihate çavê me. Me wisa kir me got bila derkeve valayê, ji ber em dengê xwe bidin dinyayê, serokê me girtine, yanî viya mucadeleka biçûk nebû, mezin bû, îro yanî vî gelî bê serok nedibû, serokê me bû, Mucadele me bû, me jî ne qebûl nedikir halê me qebûl nedikir. Bi zora me çû. Ê îro hat çend sal e tu vî gelî nesekiniye. Vê mucadelê berdewam e. Ji xwe naxwazin Kurd hebin. Her tim Kurd eçikandin. Nehiştin Kurd serê xwe bilind kin. Ama armanca vî gelî baweriya bi serokê wî bû. Serok jî da qebûlkirin, dinyayê xwe da qebûlkirin. Bi ilmê xwe da qebûlkirin, bi zanatiya xwe da qebûlkirin. Vî gelê jî baweriya wî bi wê bû, tim li pişt wê bû. Loma bi yekî bû hezara, bi hezara bû bi milyona îro. Vî gelê hişyar bû. Êndê ew kurmancê gelê ku wisa bitirse, vê ewkê qebûl neke, serokatiya xwe ewk ne guhdar neke nîne. Ji ber wê ev gel Îro hatiye vê merhelê, vî gelê êndê xwe nas kiriye, gelê êndê kurmanc hatine ber hev, kurmanc êncê ji hezarê bûne milyona. Tabî ki komplo vala derxistek, çunkî xwe daha mezin kir, daha hişyar kir. Hinkî dewleta Tirkiyê jî tabî ki ka çözümkî barişkî digo em bikin, rabûn hinkî anlaşma kirin, Çûn Îmraliyê hatin, vî gelê jî yanî kêfa me hat, me got wele wayê yanî hinek tişt dibin daha ew ê tiştê xweş bibin, ew ê daha vê çözima bibe, barişê bibe, ew ê hinkî heq hiqûqê me kurmanca bidin ama malesef înca berê xwe dan Rojava. Dîsa jî serokatî plan û projeyê xwe dîsa çawa got eynî dewlet dîsa li wê rê uygulamiş kir. Ew jî gelê me ne, em ê me ne, ew jî kurmanc in. Em ser piyan e, çi ji destê me bê em ê ji disa bikin. Ew jî birê me ne, ew jî kurmanc in, ev jî îro ew kurmancê Rojava ê Bakur, Başûr, Rojhelat tev em yek in. Îro li wî bike sivê ew ê berê xwe fetlîne Bakur. Heta ji destê wan tê Nahêle em serê xwe nekin ama serê xwe em tim carê xwar nakin em ê bimeşin. Hetanî kêrê jî here em ê de pey doza xwe bin. Em vê komployê jî nalet dikin. Roja reş e em nalet dikin. Înşallah em ê bi ser kevin. Ez bawer im em bawer in yanî komplo dîsa vala derket. Wan çi bi destê xwe her alî ve hat ser Kurda. Ama Kurda dîsa vala derxist. Topa dinyayê Kurda kurmanc rabûn ser piya. Dîsa komployan vala derket, înşallah jî dîsa vala derket. Bangewaziya min jî ji gelê Kurd e, heta ana li ser piya bû, dîsa em li ser piya bin. Em dîsa wê dorpêça Kobanê em bişkênin. Baweriya me heye, em ê înşallah bişkênin. Ew kes nesekinî, her kes ana li ser piya hê dibê ya hê canê xwe, ê ji malê xwe, ê ji her awayî Gelê Kurd serlingayê. Ê ku ji xwe re divê ez însan im, ê ku divê ez kurmanc im, ê divê wijdana me heye li ser linga ye. Me sa kir ku serokê me girtine kompla ser serok ku destî kelemçe kirin li dinyayê gerandin hanîn. Teslîmî dewleta Tirkiyê kirin. Kenyayê teslîmî dewleta Tirkiyê kir. Ew gavkî me zarokê xwe ber pêsîrê havêt. Me got bi çi şeklî bi çi neweyî serokê me çavî band kiriye, destî kelemçe kiriye, çav li malê xwe rehet in, em li malê xwe niştînin. Em li kuça bûn, li kolana bûn, em di bin jopê polêsa de bûn, em di bin heqsiziyê de bûn, di bin heqaretê de bûn. Me bi hefte, bi 15, bi meha me malê xwe nedidî. Em li kuçe û kolana bûn. Hala jî gava ku 15 sebatê tê em cilê reş. Li canê xwe dikin, sebiya min biçûçik bû, heft salî bû. Derket nava serê erebekê, tena badiyê reş û pantorê reş. Wekîlik me hat balê min dî got qîzka xweş ê, got çima pant mont kî tu li xwe nakî. Bi milet wekîliya me re xeyidî, got yaw got montê min ê reş tune, got îro roja reş e. Got em roja reş got xwe reş girê didin. Montê min ê reş got tune. Yarî pê kir got soz di nava min û te de got ez ê te binim xaza. Wezê ji te re serî heta bîn di taxim taxim jî lê reş bikirim. Ev vê komplanekê ji ana ji nû ve li ser Rojava dest pê dike. Yanî kî ev kompla ser Rojava jî dibêjin kî heme Rojava xelas kir, heme Rojava xelas kir, heme xelasiya Rojava tune. Evayî çendê îro çend e nizam îro çend roj e ku Koban di bin heqsiziyê de yî, di bin dorpêçê de yî, ne av heyî, ne ceyran heyî, ne yiyecek heyî. Gelo van sebiyê bi çûçikê ber pêsîra diya xwe, belî îhtaciyan bi bêza evê, bi mama evê, bi xornê evê. Em çawa rehet malê xwe de disekinin? Gerekê daha ki îndî em rehet malê xwe de jî nesekinin, ev ya ne ew e me rehetiyê yî. Ger em qet malê xwe de nesekinin, qet malê xwe de rûnenên. Eynûkî di wê dinemê de, eynûkî berxwedana Kurda Û evê Rojava eynî Kurdê Rojava yek in. Çawa kî ku ana Kurdê Rojava rabûn û piya qêr dikin dibê me bi tenê nehêlin. Em ne tenê ne, em ne tenê ne ya û em xort in, em ê hûn piştgiriya me bigirin. Banga min li dinyayê hemûyî kompîle heyî bira rabin ji bona kompla ser serokê jî ji xwe ana kompla ser serokê û ji bona Rojava bira rabin Em xwe li sînorê Kobanê biqelêvin, em belkî sinir biqetîn her çar perçê Kurdistanê têkin yek. Bila dest bavêjin Rojava, bila vê şîdetê û vê zilm û vê heqaretê ji ser Rojava helînin, ji ser Kobanê helînin. Em jî piyav in, em li kuçav in, em li kolanan in, her roj meşa da min, her roj yûrûşa da min, her roj qêrînê me be, her roj carînê me be. Şika em tişkî bi dest dixin ya bi dest naxin? Ku em li mala xwe rûnên û ku em ên de wele ew çû de çi îşê me bi Kobanê ketî, çi îşê me bi Rojava ketî, ev ya xîret e. Ev ya emeka zarokê Kurda yî. Ev ya xwîna zarokê Kurda di Kobanê de hatî rêtinê. Û banga min li gelê Kurd temamî jî heyî. Bila rabin piya. Ez îndî bi reca çiman. Ez reca û hîvî dikim, ez dayikek im. Kezeva min şewitî, bira kezeva ti însanî neşewitê. Mîselekê ez giriyame, bira ti dayik negirîn. Ji îj niha bi şinda ne ez bigirîm ne bira ti dayik bigirîn.